Çîroka kitike. Rojek ji rojan pîremêrek hebû. Pîremêr gelek feqîr bû. Siharekî mesîne tu jî av kiriye û çûye di golekî de da destmêj bigire. Dema pîremêrk xweçemandiya mesînê ji nişkê ve mesîn wergeriyaye û rijiyaye. Pîremêr hirç bûye û gotiye mesînko bo çi tu wergeriyayî? Mesînê gotiye bo çi giya dibin min de şindaye? Pîremêrik gotiye giyayî bo çi te dibin mesînê de şindaye? Giyayî gotiye bo çi pez min dixwe? Pîremêrik gotiye pezê bo çi tu giyayî dixwe? Pezê gotiye bo çi gur tê min dixwe? Pîremêrik gotiye gurî bo çi tu pezê dixwe? Gur gotiye bo çi seg kûçik diberdin li pey min? Pîremêrik gotiye segê bo çi tu diberde li pey gurî? Seg gotiye bo çi tu nanê hişk û nexweş dide seg? Bermaliyê gotiye bo çi mişk genimê me dixwe? Pîremêrik gotiye mişkê bo çi tu genimê wan dixwe? Mişkê gotiye bo çi kitik diberdine li pey min? Pîremêrik gotiye kitikê bo çi tu diberdî li pey mişkê? Kitikê gotiye ez dixwim ve dixwim û her li çavên te dinêrim.